Baş, xwendekarê me nî hêja. Îro em gihan hîndariyê ser waneyê me yî derbas bûyî ser newek ser wekheviya sêgoşeyan û di heman demê de wekheviyên ku bi me re derbas dibûn di bazinê de. Hîndarî cem me rûpela 68. Me çendek ji wa hilbijartin em ê wa bi hev re çare bin. Pirsa yekem, bê em nirxê X di teşeyê di jêr de bibînin. Me ev teşe ha hilbijart. Ji vir şagirdan dînin sêgoşeyê me tîk. Tîk ev her du bûn rastin hev. Ji ber du tîk li ser heman rastekê rastin hev in. Ji ber vê yekê tewereya wekheviya her du goşeya pêk tê. Wekî ku me nas kir, dirêjbûna vê kenarê li ser dirêjbûna kenara beramberî wê û ev kenar li ser dirêjbûna kenara beramberî wê ya siya em karin nebin ji ber ku pêwistiya me pê nîne. Li vir ji ber tîp nedanîne em karin ji xwe tîpa deynin. A B C M N. Ji bo ez tekez bikim ku rastinhevî heye ez ê bêm. N M tîke li ser B C û A B ew jî tîke li ser B C. Ji ve herduka em nas dikin ku ne me rastinhevî a B. Ji ber vê yekê em karin rêjeyên wekheviya herdu goşeyan bibînin. Ji ber vê yekê em deynin tiştê pêwîstiyan pê heyî zê bin. Ne me li ser a B. Ne me belavî a B. Min ji sêgoşeya piçûk dest pê kir, em ê di sêgoşeya piçûk de mênin. Yeksanî me ce belavî be ce. Li vir ne me 4 a be x yeksanî me ce sê û be ce tev bû 15. X yeksanî çar hevdanî 15 belavî siya ev ver kurd dibe ma pênc hevdanî çar bû 20. Pirsa siyem dibe nefeqekîn baznî vedibin ji bo hesankirina tevgera tirimbêl û siwareyan û ji bo aloziya trafîkê çênebe. Li gorî em bînin nefeqa me Bye. Dibe eger bilindahiya keva kevana li ser nîveka vê nefeqê çar ba. Ev bilindahiya han. Dibe derecehiya nîv eşkêla vê nefeqê çi ye? Li vir şagirtno ji ber ku kevanek heye em vegerin teweriya xwe meyzêne. Di bazinê de ev cem hebû dema dijen û dema di rastekê ku bazinê diqetênê û dema yek pêvek bê û yek wê diqetênê. Li gorî vê teşeya li cem me ya ku alî min dike ez karim ji vê sûd bigirim. Ji ber çi? Ji ber teşeya min de ti xalên ji derve nînin. Ev alî min dike. Ango li vir çi ji min tê xwestin? Vên bazina xwe timam bikin û rastekên lazim em bikişênin ji bo wek vê teşeyê bi mir derkeve. Ev ma karê we. Pirsa çara me hilbijartiye. Vê di teşeya jêr de em nîveşkêla bazin bibînin. Di vê de bêm nîveşkêla bazinê bibînin. Ango ev jim tê xwestin yan jî ev. Lê li vir şagirtino tewareya ku alîm dike li vir ev e. Dema pêvek bê em bêjin vir be A N M. Teweriya vê dibe A B D yeksanî A N hevdanî A M. Ev tewerî di vir de alî min dike. Ji ber vê yekê D C pêveke bû D C D yeksanî D E hevdanî D B. Em werin bi cih kin. D C 4 dam bû 16. D A di do. Lê ji D ta B cem tevahî nîne. Parçek jê heye û parçeyê dî li goriyan bînin ra û ra di ra. Ango bû di do komî di do ra. Yan em karin tevahî bixin x piştî wê nirx derxin. Li vir mê deynin da a di do hevdanî da ba kevan di do komî di do ra. Bû hevkêşeyek ji pila yekem. Em kevana xwe belav bikin bû çar komî çar ra. Çar ra yeksanî 12 ango ra yeksanî sê. Me vî awayî beşê wekhevî di sêgoşeya de û di nava bazin de me bi dawî kir. Em herin beşê duyem. Vir şagirtno. Berî em dest pêkin, em naskin wan naya me li ser çi ye. Kam hev re tiştekî bi dest bixin. Dema sê rastek cem me hebin rastin hev bin. Ev dêlta yek dêlta du dêlta sê. Li gorî ku her sê rastek rastin hev bin. Û em di rasteka ji war çêkin ku van rasteka biqetînin. Xalên hevvirîn di navbera wa de hebin. Em bideynin da yek, da du. Xalê hevqetandinê A, B, C, D, M, N. Vir şagirtê me nî delalî em dibînin ku parçeyên cem me çêbûn û rastin hev cem me heye. Ango ez bêjim A C beramberî B D tê. C me beramberî D N. A me beramberî B N. Li vê dê Zanîstvanekî kevn navê wî Tals bû, tekez kir ku rêje di navbera va dirêjahiyan dema ku birêzkirin bi hev re bibin tev yeksan e. Wî çi tekez kir? Ku AC dirêjbûnayê belavî BD AC belavî BD min ji vir dest pê kir rastê çepê yeksanî CM belavî D N û ev jî yeksanî AM belavî B N. Ango tiştekî dî jî gorî taybetmendiyên rêjedariya wan karin ji vir sûd bigirin ku em tiştekî dî di vir de nas bikin. Karin bêjim AC AC belavî CM em her du ji vir birin beramberî wa jî B D D N. Ango ez karim bêjim AC belavî AM belavî AM yeksanî. Be de belavî be ne. Tîbînîk çûk he em bi hev re nas kin. Dema ku bi her du rastekê me hev biqetêne vî reng vî awayî de yek de dido wê demê ez bînim çi bi mir derdikeve sê goşe bi mir derdikeve. Lê li vir şagirtno tiştek heye bera bala me de bê. Di wekheviyê de me kenar dirêjahiya wê beramberî kenarê ê sêgoşeya din dibin. Ango ev jî beramberî vê me dibin. Lê tewereya ters vana nabîn. Hew parçerastekên li ser va her du rastekên hevbirînê dibê. Vir dem nas dikin û sêgoşe de me ev dibirin beramberî hev. Lê tewereya ters vanakê nabîn. Navê waneya me Tewareya tels. Wek ku me nas kir, şagirtê Menî Celalî, tels çi digot? Divê bi kêmanî gorî vê teşeyê, bi kêmanî divê sê rastek hebin, rastin hev. û du rastekên hevbirîn bi war hebin, tam karibin tewareya tels pêk bênin. Lê dema ku ev her du rastek gihan hev, wê demê em dibêjinê tewareya tels sêgoşe de em bînin ku du rastekên rastin hev bes in dikarin vir rabin. Ango wek ma got Dema bê sêgoşa du rastek rastin hev hebin tewareya tels pêk tê û sê bin çar bin tu pirsgirêk nîne. Lê dema teşeya me vî rengî bê kêmanî sê rastekên rastin hev pêwîstiya me bi wa heye. Ka mînakekê bi hev re çare kin. Eger dirêjbûn wilo dabin me Heger me got sê x komî yek li vir çar li vir sê vir em bêjin du doye. Pirs ji me re hat got nirxê x çiqas e? Li vir şagirtno ji ber ku rastin hev cem heye û rastekên hevbirîn bi war hene, wê demê dikarim tewereya tels pêk bênim. Ango ez ê çi bêjim? Li gorî. Tewareya tels Em ve dirêjahiyên beramberî hev bibin. Ez ji vir dest pê kim. Me ne belavî beha yeksanî. Ce ne belavî a be. Em werin tiştê heyî bi cih kin. Mana 3x komî yek belavî baha çar yeksanî sê belavî du. Bû cem me rêjedarî Çepa rast taybeta taybetmendiya çepa rast em pêk bênin bû di do hevdanî sê x komî yek yeksanî çar hevdanî sê. Em ça hevkêşeya xwe çare kin bû şeş x komî di do yeksanî 12 ango şeş x yeksanî deh x bû deh belavî şeş em kurd jî bikin ser di duwa bû pênc. Belavî sê. Me biguherin me tîpek li vir kêm kiribû. Ka mînakek ji pirtûkê bi hev re çare bikin. Ev teşeya han dane me. X komî dido dido X derxistinî sê X komî yek Y komî sê. Li vir divê di teşeya li jêr de em nirxê x û y bibînin. Li vir şagirtno. Tu dirêjahî yeksa rastin hev cî me heye. Tu par tu parçe got dirêjahiya wê diyar bê cem tune ye. Ji ber vê yekê tev nenas in. Dema ku stals pêk bênim, ez giham rêja dariyê, wî çaxê hejmar cem nîne. Hevkêşeya me dibe bi di nenasa x, y. Lê em pirsê timam kin tiştek alîkar divê bi me re hebe. Divê heger li gorî ku dirêjahiya Vê ji me re nîşan kirine, ev her du xêzk lê xistine û li vir lê xistine. Ev çi wateyê tê? Ev her du parçe yeksan in di dirêjbûna xwe de. Ev tişt wê alîm kê ku ez karibim nirxê x û y her duwa bînin. Ka em çare kin? Li gorî Tewareya Tels X belavî do bigorin X komî dido belavî X komî yek yeksanî dido X derxistinî sê belavî Y komî sê. Vir wek min gotî di nenas dirêjedarî vê rêjedariyê de çêbûn mer nayê çarekirin lê ez werim ji vê sûd bigirim. Ev her du yeksan in. Ev nezim ev ê çi darî bike navê vê bikin stêrik. Lê ev dane me x komî yek yeksanî y komî sê. Li vir şagirtê me nihêja bû de hevkêşe du nenasa ji nû re em karin wa çare bikin. Li vir zx di riya y de deynin an vajiya wê. Li vir karim bêjim x x yeksanî y ev jî me ber vir bû sê derxistin yek di do bû y komî do. Navê vexin distêrik. Vir şagirtnok çi tênê bala me? Di beşa yekem de ya ku me ji pirtûkê birî, beşa çareya hevbeş ji di hevkêşeya bi hev re. Ango me çilo dikir wek vê ya cem me, me diraşt x me bi nirxê wê bi cih dikir. Wê rêjedariya em tevahî bibê diriya y de hevkêşa min wilo hesan bû. Dema em çare kin wê nirxê y derkeve. Dema y derket ez karim ji stêrik sûd bigirim yan jî ji vêya di stêrik ji bo encaman dê mer derkeve. Ev ma karê wan. Ta wana were û bimênin di kêf û xweşiyê de. Spas.